Bajarê Almatayê, paytexta berê ya Qazaxistanê. Di holekê de kombûneke mezin ya Kurdên şêniyên vî bajarê heye. Rêveberiya Yekitiya Komeleyên Kurdên Qazaxistanê Berbang weke her sal vê êvara meha Remezanê şîva bi komel organîze kiriye. Kurda me Almatayê nêzîkiya deh 15,000 meri dijî gi yek in. Îro civîne ne bona xwarinê. Bona dîne me qebîn be, em Xwedê înan bikin, Xwede xwe înan bikin, bona wî tiştiye yekîtî çêwe, hev fehm bikin, zanewin em zimanê xwe bîr nekin, dîne xwe bîr nekin, welata xwe bîr nekin, her tiştî bîr nekin. Erf edeta xwe bîr nekin. Hak Teala Qur'ana Kerîm de divê berî dînê Îslamê jî rojî hebûye. Bêguman ev êvarê fitarê ji bo Kurdên diasporê firsendekî ye ku li hev kom bibin û derdê hevdu ji hev dira bêjin. Îro vê meclisê de giregirên diasporê Almatayê, diasporê Kurdên Qazaxistanê, rewşenbîr, karsaz, kesayetên ruhanî kom bûne û ev meclis vegerandine meclise gel. Kurdên Qazaxistanê hemû misilman in. Ta beriya çend salan tenê kesên temenmezin wecibeyên dînî pêk dianîn. Lê wan salên dawî ciwan jî vedigerin ser nêrîtên Îslamê. Rojê Remezan e, hem gerekî dilê kê çeve hev bibaxşînin, alîkarî bine hev, dest wan malbetê dest teng da destek dirêj kinê, ew însanê me ku nexweş in, giranê de ne, bira sivikayê Xwedê bide wana. Kurd salên 1937, 1944 û paşê jî salên 1990 ji Gurcistan, Azerbaycan û Ermenistanê hatine surginkirin li Qazaxistanê. Bavê Malî Hevraman wira diya xwe bûye Wanê gundê Bayraqê. Welatê me ew der e. Ermenistan paşê hatim ji wira diya xwe bûm Ermenistanê. Paşê em dihatin derbazî Adirbecanê bûn. Meha Remezanê jî me digihîne hev da. Em hev re hev nivî dikin, gilî gotinê xwe. Weke nêrît, diasporaya Kurd di cejna Newrozê de bi girseyî dihatin ba hev. Lê ev çend sal in di meha Remezanê de jî kombûnên wiha bi boneyê vekirina fitarê jî êdî bûye nêrîteke mayînde. Kamişa Dadê Rûdaw, Kazaxistan, Almata.